هەولێر و ئەنقەرە پیلانên خراپ لەسەر کوردان دەدەن مەشاندن و تێکلیên xwe bi hev re xurt dikin. Li gorî Ajansa Rojnewsê dewleta Tirka dagir kir çeteyên xwenî ku berê wan dabû Ezerbaycan û Idlib û Lîbyayê şer bikin, niha biriya balafirxaneya Hewlêrê wan derbasî herêmên Soran û Behdînanê dikin. Hate diyarkirin ku çete ji Ormanê tên û li balafirxaneyê dadkevin û di balafirgehê de dibin kontrola mîta Tirk û rayedarên pedekê re derbas dibin. û ber bi herêma Hacî Umran û Behdînanê ve yan li nêzî dihokê tên şandin. Em ji bîr nekin ku berî niha hate ragihandin çeteyên Tirkiyê ku li Ermenistan û Lîbya û Sûriyayê şer dikirin, ew jê li Çiyayê Başûrî Kurdistanê bicih kirin. Dewleta Tirk bi berdewamî li dijî Kurdan sûcan dike. Lê mixabin pedekê destek dide xwediyê val sûcan û li dijî PKK şerrê Kurdkujiyê dike. Gelo çima pedekê li gorî daxwazê Tirkan tev digere û wê heta kengî banga şerrê Kurdkujiyê bike.